Roja 26 Sibatê ya sala 2020an Mîrê Bizqê Seîd Yûsif ê ku bi bizq û awazên xwe, bi stran û ahengên xwe di dilê her kesî de evînek dabû çêkirin. Piştî şerekî mezin bi nexweşiyê re koça dawî dike. Ew hunermendê ku li hember hemû zehmetiyên jiyanê xwe ragirtibû, dide ser rêyeke bêveger. Ew mîrê ku dilê keç û lawan bi awazên xwe geş kiribû, di wê rojê de awazeke xemgîn dihonîne û bi diyariyeke bi êş re li ser sazeke birîndar dijenîne. Yani Xwedê emanetê xwe bir jî yani el ber serê wî bû û elhamdulillah ez ne poşman im û ana her gostranek wî derdikeve ke eno ew ew ji bir derdikeve distrê yani ji mir çik dike yani ez pê nehesiya min got mirî eslan û ez naxwazim bê merhûm jî rehm ji saxa jî lazim û ji miriya jî lazim e û xebera merhûm yani got dirim ziyaretê jî ser tirba wî ez pê dihisim ez li wir dihêlim ez vedigerim ez rû aciz dibim.